Temaşevanê hêja û delal gelek bi xêr hatine we dikin ser ekranê Bêkes TV niha hûn û nûçe. Kurdekî me bi navê Remezan berê xwe da Elmanya li behrê xist, li çol û çiya xist gelek zehmetî dî heta xwe gihanda Elmanya. Niha peyamêrê me li wê dirê wê derbas bê. Cem Remezan ka mezênê jiyana xwe çawa derbas dike li Almanya xweş e wele ne xweş e. Birayê Antûn ka herime tu hewşa wî de yî niha ne? Belê belê tê derbas bê hindirû. Belê birayê Qenco niha gem derbasî mala birayê Remezan bûne. Çend pirsekî me heye em dixwazin jê pirs bikin ka ev 5-6 salî ji welatê xwe derketiye. Ka rewşa wî li Almanya çawa ye? Gelo ji welatê xwe xerîb bûyî ya na û çi zehmetî li vir dibîne? Em ê niha kî bêtir nêzîkî bin jê pirs bikin. Ka me jê jiyana xwe çawa derbas dike Birayê Ramadan çawa ye? Çi halê te ye? Silsileyê min qenata Bêkes TV. Yani wisa çawa nî bira? Baş im bira spas ji te re. Birayê Ramazan çend pirsekî min heye ez dixwazim ji te pirs bikim ser rewşa te yê Almanya û ev 5-6 salê te te got tu ji vir derketiye. Tu ji welatê xwe derketiye. Gelo tu ji welat xerîb bûye, te bêriya malbata xwe kiriye, rewşa te çawa ye? Erê wela bira me bêriya welatê xwe kiriye, me bêriya cîranê xwe kiriye, me bêriya ehl û mervê xwe kiriye, me bêriya ew kilpîçê xaniyê me yî xanîkî xurfak me yî kilpîçe bû. Xwedê bêriya wê xurfê kiriye, ew kilpîçê wê xurfê. Erê bira, erê wela. Dikarî ji ber bêtir behsa rewşa xwe yî vir bike ya Almanya bike? Xwedê bira vê dekê em mebsût in. Em yanî em dikaribê em mebsût in. Em baş in elhamdulillah û demokratiyet vê vê dikevî. Li wir orta zilam û pîrek yek in yanî misawayê demokratiyetê yanî firqa pîrek û zilam tune. Yanî di mitbexê de zilam îhtîmalê mîna heta sibê heta êvarî demokratiyetê. Yanî bira ev alîkariya wî ji pîrekê re li vir îtîbar bi demokratiyet yan îtîbar dibe tirs? Yana demokratiyetê bira. Demokratiyetê. Tirsa çi yana demokratiyetê? Bira Demokratiyeta got te gotin em dibînin ino tu li vir yanî rewşa te ne xerab tu gelekî mirtah î. Elhamdulillah gelekî mirtah im. Çawa ne mirtah im? Xwedê bira li Sûrî di mehê derket çûm metbixê. Ew jî çûm qîna gazê min dixêran. Li vê dikê elhamdulillah sibehê nîro êvarî cana jinik saetê doyî dibê Remezan mêvanê me hatin. Ma ez karim qehwê çênekim. Erê xwedê nana mebsût in. Yani teqrîben metbex karê Îslam kirî. Kamê çend kevçî nûçe xwe da nûçe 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 nûçe. Elhamdulillah. Elhamdulillah mebsût im mebsût. Birayê Ramazan em gelekî spasiya te dikin û gelek memnûn ji te re. Çavên bira. Belê birayê Qenco niha kê birayê me Ramazan gel me bû. Em gelek spasiya wî dikin ser danûstandina wî û ser bersivî wî û gelek memnûn bira. Min çi kir, min çi kir, min xwe serê xwe kir. Li welat em axe bûn li vir pîrek emir me dikir. Ya û Xwedê min sehîfa xwe ji da bijin û bêj min pê a xweşe bî. Kizayek nema li welat Remezan ma ew jî hat kesek nema. Gelek spas bo peyamêrê me Anton li welatê Elmanya û li birakê me Remezan Rehmeldê û bavê we tev de. Berî demekê me nûçek ji wer gotibû şerek çêbûbû di neqebêna gundê Firdigê û gundê Sênigê şerekî giran çêbûbû ji bo ava bîrê. Bes ez dibêjim belkî di wî şerî de peyamêrê me Demûş û lêdan xwariya lêdaneke gelkî bîst niha wî bi me re ye. Peyamêrê me Demûş o, peyamêrê me Demûş o ka çi ji bo wî şerî çêbû çima te lêdan xwariye bira? Belê. A. Te lêdan xwariye keko. A birayê Demûş o. Heram serê te girêdaye xwîn serê te tê. Te lêdan xwariye keko. Te lêdan xwariye keko. Ya manan te dişê ne ku de lêdan xwe dixwe heyra. Ma min negote te here bî ser bîrê xwe bişo were malê. Were mal were mal wer wer. La hewle wela. Em gelek spasiya peyamêrê xwe dikin bi vê lêdana goxwarî ji gundê Firdikê û Sênigê. Xortek bi navê Mişo li gundê Medegaska holda bûye. Piştî deh roja ew dîtine meyzandine navê xwe xeyrandiye kiriye Soper Mişo. Soper Mişo difirê azmana esilha alemê dike ka xwe dizanê çê ku dê. Niha peya mêrê me li wê dirê ya. Zîko ka mezêne jiyana xwe çawa dibûyerê û çawa difirê ew Soper Mişo. Belê birayê Qenco em li gundê Medagaskan e. Mişo bûyî soper mişo. Em ê ana her cemê min bi çawa kare bifire, çawa kare mişkilê elemê hel bike. Em lê geriyan piştî deh rojan me li ezmana girt heya me nûka me yê dît. Em ê ana her cemî çawa kare mişkilê elemê hel bike, çawa kare va tişta kar a rabe. Birayê mişo Maşallah, çawa ye? Birayê mişo dikarî me piçkî bişnexirê çawa dikarî mişkilê elemê hel bike, çawa dikar bifire? Xwedê bira ez karim bifirim bes ez ter nabêjim ji xwe çawa. Ê de baş e bira. Tu karî me bêje nûka berê te li ku yê te here ku dê kije dewletê? Wala bira Sûriya Lîbyaya welat nedîne. Saeta wî xweş, saeta wî xweş. Tu karî vî karê giran rabê bira? Erê bira sir. Ê de maşî birayê qenco vê gavê mişo here heya ku vegerê ji mervê çay. Gelek spas ji bo peyamêrê me Zîko li gundê Medegeska û gelek spas ji bo Super Mişo bi xêr û silamet arê wa welata Tiştê di pêş wê safî bike û tu vegerê bi xêr û silamet. Akterek nû bi navê Eşref muşareke filmekî Emrîkî re kiriye Hollywood. Dibêjin xebera belkî cayza Oscar bistînê. Ev heyva me xitim em li pey gomîna bibînin. Vay niha peyamêrê me dibe xebero vay ez nêzîk bûme ez ê wî bibînim. Peyamêre me tu niha gayî kû dê? Belê belê birayê Qenco, ez nûke li mala mamosta Eşref im, filmekî Emerîkî Hollywoodî çêkirine. Em dixwazin mamosta zanîbin ew dewra te di wî filmî de kirî, ew emelê ew karê te kirî, ew çi bû ew kar? Pêşî ez bi xêrhatina qenata Bêkes TV dikim û ez bi xêrhatina te dikim û serçava hatin. Bi rastî ji min hate xwestin qisûrê efû bikim. Belê. Em ê noke li benda wî bin heta bersiva telefona xwe bikin. Alo. Serçavê bi xêr û silamet, ehel û sehla. Erê bi Xwedê. Ev Xwedê em şarik hîn erê wela pêşî min got ez nakevim ê de lê vê tenê me şarikan tê de. Înşaellah em ê em ê em ê pê xitweke îcabî bidin bi izna Xwedê. Baş e qisûrê efû ke qenata bêkes TV li cem min e muqabelê bi min re dike ez nikarim gelkî dirêj kim ez ê dû re telefona te kim baş e. De baş e oxir bî ser çavê. Belê mamosta ez ê pirsyara xwe dubare kim. Ew filmê we çê kirî? Ew kar te çi kar di wî filmî de kir? Te çi emel kir? Dîsa ez ji te dibêjim ino pêşî min digot ez nema şer kim bi rastî min digot ez teebî sorê efû ke. Belê. Em ê careka dî li hêviya wî bin heta bersiva telefona xwe bigirin. Elo. Wey ser çava. Gelekî bi xêr. Erê bravo. Aa. Oscar çi ya? Oscar. Yeke ji Oscar mestir bêje. Ez birakê te me kuro. Bes qisûrê efû ke qenata Bêkes TV li cem min e muqabelê min re dikê. Dû vir ez ê telefona te kim xev nakî. Bi xêr e ser çava. Oxir bî, oxir bî. Belê mamosta, xuya dike gelek hezê kiriyê te hene, gelek cumhurê te hene. Ji ber vê yekê min digot ez nema şarikim û zor min bikirin ma ez çi bikim. Xuya dike dewra te di wî filmî de gelekî muhim bû. Dewra me bi Xwedê baş bû dewra me baş bû tê de Sûrê efû ke. Belê em ê careka dî li hêviyayî bin heta telefona xwe xilas kirî. Elo. Wey ser çava. Gelekî bi xêr. Belê. Erê yaw. Kuro min toz pê xist lo mij di ecaş pey kevî. Wey. İnşallah inşallah me gelek mehrecana te de pê şar kirin. İnşallah me hemû jî stênin. Ez birayê te ma bes qusurê efû ke qenata Bêkes TV niha li cem min e muqabelekê bi min re dikin li min negir ez ê tî dû re telefona te kim baş e? De xêr e oxir bî oxir bî spas. Belê mamosta em ê pirsyara xwe dubare kin te çi kar te çi emel di wî filmî de kir dewra te di wî filmî de çi bû? Xwedê dewran baş bû tê de baş bû yanî bi rastî. Te dewra betel stand? Na na ne betal jî yanî piçkî dakeve piçkî dakeve yanî. Muhamî bû, qadî bû, dektor bû, çi bû? Na bi Xwedê ne muhamî û dextor û qadî jî ez ji te re bêjim wextê ku ê betal hate kuştin. Te dît ew xelkê dûv de wilo dimeşiyan li taliya wana wilo serîk xuya dikir. Te ew dît? Erê. Ew ez bûm. Maşallah mamosta te dewreke gelekî muhim gelekî baş di film de standiye. Te dewra te gelekî temam bû û niha em spasiya mamosta Eşref dikin ser bersiva pirsê me û belê belê birayê Qenco. Ser çava alî ser. Belê birayê Qenco em spasiya mamosta Eşref dikin ser bersiva pirsê me. Bi navê qenata Bêkes TV em spasiya wî dikin. Belê belê birayê Qenco. Gelek baş boy peyamêra me helal û akterê me Eşref inşallah caîza Oscar bistîne ya Reb. Rehmet de bibe wê û bi xatirê we tev de. Nexweşî ke pêwîst li bacan û xeyar û xirtika û bacanê reş dayiya li gundê Tifikê. Dengê xwe gihand nema ji bo em çarekê ji wan re bikin. Piştî navberekê bi me re ya muhendis Zîraî bavê Parçîn wê ji me re bêje ka em çi çarê jê re bikin. Ji bo wê nexweşiya li xeyar û bacan û xirtika dayî van hab me re ya mamosta bavê Parçîn muhendisê Zîraî ya. Mamosta min pirsna ji te bikin em ê çawa vê nexweşiya çareser bikin ji bo vî şêniyana? Ser çavê min birayê Qinco ez îro gelkî kêfxweş im ez mêvanê qenata Bêkes TV me. Min ser mesela nû suala te ser ew şînkayê nû nexweşî ketiye. Ti karî min bêje birayê Qinco ew kiya gundî ye? Li gundê Tifikê ya. Ha ha li gundê Tifikê ye. Ha li gundê Tifikê ya. Ha ya bo ava simbêla. Ava simbêla nexweşiya ketiye wî şînkayî de ji ava karêze û ez mesûlê şexeliya xwe. Aha. E yanî tu dibêjî ji ava karêza ya. Belê birayê Xenco. Birayê gelek spasiya te dikim mamosta bes tiştekî dî ji me heye pîvazê hene wilo divezîlin û tûj in sebeba wê çi ye tu dibêjî yanî? Birayê Xenco nû çima ev pîvaz tûj e ne tu wisa dibêje? Belê. Avaya kêm av e. Ava wê kêm e. Kêm e. Kerem e. Mamosta ji bo va xirtika çima halo zeîf û melûl in? Ev xirtikana zeîf in û melûl in wek tu dibêje. Belê. Wa xuya ne wele nû ev birçî ne. Kêm av in û kêm sema ne. Belê belê. Mamosta bacanî cema heye bacanin cema hene. Weke bê bacanê wira qermiçiya Em bêvîne got mejê nika sebeba wê çi ye halo lê hatiye? Vê bacanê nû çima qirmiçî ye ev axa wê û axa wê erda wê na ne mezbût e û kêm sema de bira. Kerem ke. Kêm sema de. Kêm sema. Belê belê birayê qenco. Mamosta em ê çawa çareser bikin em ê hela wê çi ye yanî? Birayê qenco şînkayî û însan weke hev e. Yanî însan 24 saeta tu xwarinê nedê. Ti avê nedê tê binere wilo melûl e û wilo sist e. Gava ti xwarinê bidê û ti avê bidê tê binere şidaye. Şidaye Belê. Wilo geş e. Yanî mesele av û û semadê. Belê. Em ê çawa vê nexweşiyê çareser bikin? Em ê çawa hela wê çi ye? Birayê Qenco çareseriya wê na nû ava paqij em ê bidin şînkaya xwe û em ê dev ji ava karêza berdin. Ji ber ew ava karêza Birayê Qenco bi rastî em bêjin giş nexweşî ye. Belê. Em gelek spasiya te dikin mamosta û bi xêrhatina te dikin û tu bi me re gelekî ezibî. Ser çavê min bira. Ser çavê min te hatî bi xêr û silamet bira. Temaşevanê hêja û delal em gihana dawiya nûçeyê xwe. Her dem her dem li hêviya koma bê kes bin hûn bimênin di xêr û xweşiyê de erê wallah.